Dibistanên Kobanê deriyê xwe li pêş şagirtan vedikin ta ku xwendina îsal bi rê ve bibin. Lê cudabûn di xwendina îsal de eye û materyalên ku hatinî damezrandin ji bo fêrkirina şagirtan bi zimanê kurdî ye, ji asta yekem ta asta şeşa. Biryar hatî standinê ji yek heta şeş bibe kurdî. Lê navîn û amadehî wê çawa bibe ye wê wek minhajê berê, materyalên berê tê de werin dayîn. Tenê qewmiyê jî tê avîtin û dîroka ereban a şûnê wê wê bi kurdî bi kurdî be ye. Salê tê wê navîn û amadehî bibe kurdî ye. Yanî di sala de wê seretayî, navîn û amadehî bi giştî bibe kurdî ye. Guhertina materyalên xwendinê û wergerandin li zimanê kurdî cihê kêfxweşî û daxwaza xelkê Rojavayê Kurdistanê bû. Ji ber ku zimanê kurdî li Rojava qedexe bû ji aliyê rejîma Sûriyê de. Wele kurmancî esasê me, zimanê me û me îna nekir mektebê kurmancî bi zimanê me çêbe. Rind e saeta wan xweş û gelekî em wan spas dikin. Bes erebî, erebî ew jî zimaneke xweş bû yanî ne lazim e em qut yanî zorê me niha ku merî dibê çi zimanî ho be rind e çêtir e. Guhertin û wergerandina materyalên xwendinê di demê bi lez de û li ser hemû astan, ne cihê razîbûnê bû li cem kesên pispor û têbînên xwe li ser tînin ziman û rexneyên xwe diyar dikin. Her wiha ji bo zarokan, ji bo ê zarokê yekê û di du sisiyan ev pir ne pirsgirêk e, minîhac û materyal were biguherantin. Lê ema ji bo yê mezin gelekî pirsgirêk e. Wê çawa sefê nihan û dehan û bekelorê, her wiha wê çawa ka enovristê me wek zanîngehê me hîn tune nin û wê çawa bi çi zimanî bixwîne, wê çawa karin goreyî wê jî ji xwendina xwe berdewam bikin. Ji aliyê xwe ve, rejîma Sûriyê materyalê bi zimanê kurdî nepejirand û nerazîbûna xwe aşkere kir ku ti carî zimanê kurdî qebûl nake. Lê Desteya Perwerdeyê tekiz dike ku ew ê di demê di salan de tevahî materyala wergerînin zimanê kurdî. Baram Skonartî, Kobanî.